Evar baş Kurdistan, evar baş Kurdistaniyên li diaspora, evar baş hemû kesên li Çarpêrmedya temaşe dikin. Hûn bi xêr hatin bernameya dengê diaspora. Rêzdaran, mijara me ya îşev li ser ekola Swêdê ye. û mêvanê me cî em ê li ser wê sohbet bikin. Rêzdaran, ekola Swêdê ji salên hefteyî û vir de û taybetî ji destpêka salên heşteyî piştî derba leşkerî ya li Tirkiyê Kurdên Bakur yên siyasî xwe li Ewropa girtin. Hin kadroyên sereke û gelek xortên Kurdên Bakur li Swêdê bi cî û war bûn. Di dû re şerê Îranê li dijî Kurdistana Rojhilat, enfala Sedam li başûr, şerê Îranê û Iraqê kir ku hejmarek mezin Kurd li Swêdê bûn penaber. Kurdên siyasî yên Bakurê Kurdistanê xwe ji Tirkiyê û ji çepên Tirka dûr xistin. Wê demê bi dehan komeleyên kulturî, kovar, weşanxane li Swêdê ava bûn. Bi înisiyatîva Kurdên siyasî yên Bakur, Federasyona Komeleyên Kurdistanê ava bû. Li wir Kurdên ji her çar aliyên Kurdistanê hatin bahev. Bi zaravayên xwe dipeyivîn û hêdî hêdî ji hev fam dikirin û nêzî hev bûn. Zimanê danûstandinê û yê siyasî tenê bû Kurdî. Kurdên ku bi Tirkî dipeyivîn jî gelek ji wan Kurdî fêr bûn. Kovarên zarokan yê fêrbûna Kurdî derçûn. Bi xebat û înisiyatîva wan kirêşa Kurdî ava bû. Li Unîversîteyê beşa mamosteyên Kurdî vebû. Di radyoya Dewleta Swêdê de beşê zimanê Kurdî vebû û beriya wê jî bi înisiyatîva Kurdan Radyo Armanc, Zeyale û Radyoya Aştî vebû. Di nav 15 salan de bi hezaran pirtûk, bi dehan kovar, bi sedan pirtûkên dersên Kurdî çap bûn. Li ser vê bingehê bi dehan nivîskarê Kurdî gihîştin. Ji vê efektê re ekola Swêdê tê gotin. Bêguman li hawîrdorê Ewropa û li diasporayê gelek xebatên wiha wek yên li Swêdê bûne. Lê mijara me ya îşev ekola Swêdê ye. Ango xebata li ser dîrok, çand û zimanê Kurdî li Swêdê. Mêvanê min yê vê heftiyê û yê heftiya were jî li ser ekola Swêdê ye. Lê heftiya bidû de em ê herin Yunanistanê. Mêvanê min yê îşev ew jî yek ji çalakvan û xebatkarê doz û xebata Kurdî li diasporê ye. Wê di avakirina komele, federasyon û weqfa zimanê Kurdî de cî girtiye. Ew jî yek ji avakarê ekola Kurdê Swêdê ye. Mêvanê min Rêzdar Salih İnce ye. Evar baş, Kek Salih, tu bi xêr hatî bernameya dengê diaspora. Evar baş, gelek spas dikim mala te ava. Serçava sersera. Kek Salih, em wiha dest pê bikin, em beriya em dest bi sohbeta xwe ya li ser kar û xebata we bikin. Em cenabê te nas bikin. Rêzdar Salih İnce kî ye, ji ku ye, li ku jiyaye bi Kurdî. Spas. Gelek spas dikim. Ez bi xwe sala 1951 li Pasûrê hatime dinê. Qurp jî dibêjin jêran. Berê tenê Pasûr digotin.
داویا پێنجویەکە مەها بەرچلە هاتمەدنێ ئەساس ئەم بخۆ ینی کالکێ من جالی بەدلیسێ هاتیە باوەتکەم ساڵە 1915 یا 16 وەختێ ئوروسکەتن بەدلیسێ کورد جوێ دەرێ دەرکەتن ji ber ku general yani serbazek Ermenî hebû di nav orduya Ûrûsa da ew li pey tolgirtinê bû û millet gelek tirsiyan gelek hatin êşandin ji Bedlîsê derketin êja kalkê min hatin pasûrê gundekî bi navê Bahemdanê bijîbûn bavê min û meta min ji Bahemdanê ne lê ez bi xwe ji nava pasûrê me pasûr jî mîna ku min got wextê ez hatim dinê pasûr du tax bû ji bo navê jî di nasnameyê min de dinivîsîne qeza qulp mehelle tax pasûr lê beriya min ji ber ku taxek tenê hebû hem qeza hem jî navê çi ye hem jî tax pasûr dinivîsand ji ber ku tenê taxek hebû qulpcikî piçûk e wextê ez hatim dinê ez bawer dikim nüfûsayê 1000 kes jî tune bû heftê xane hebû ya tune bû bavê min kalkê min dikandarî dikir bavê min jî paşê dikandarî kir lê dest bi mektebê kiribû mekteba seretayî Tirkî hîn bû û paşê mekteb xelas kir dikandarî kirin piçek ez bawer dikim müteahîdî jî kir nebir serî paşê müracaat kir bû li qulpê li pasûrê bû warîdat mamûrî yani mamûrê warîdatê piştî çend salê îja hezro ku nêzîkê me ye nêzîkê pasûrê ye kirin qesebe berê nehiye bû girêdayê farqînê bû îja li wê derê bavê min karekî dît çikû meta min li wê derê zewicî bû meta min melek ji bo me necîkî xerîb bû em çûn wê derê min mekteb li wê derê xwend mekteba sereta li wê derê xwend lê em diçûn dihatin pasûrê ne dûr e gelek nêzik e îja li hevê li Hezroyê jî mekteba yan jî ew çi dibêjin ortaokula mekteba navîn tune bû zanîn li Tirkiye mekteb sereta 5 sal bû paşê jî ew navîn dest pê dikir 3 sal îja herî nêzik farqîn bû ji bo me li wê derê jî mervê min hebûn min meta ez çûm cemeta xwe li wê derê min xwend lê 2 sal min xwend paşê nebû sınıfa siya ez çûm cem li Pîranê xwend li wê derê jî mervek min hebû sala siya jî min li Pîranê xwend paşê ez hatim Diyarbekirê min qeyda xwe li lîseyê li Ziya Gökalp Lîsesî çêkir li wê derê jî cem apê xwe dimam di heman demî de ketim îmtihana mekteba mamosteyiyê wêja li cem apê min jî piçek zehmet bû rewşa wî jî nebaş bû xanî piçûk bû jin û mêr jî şerê hev dikirin û vir dawê de yani rewş nebaş bû baş bû ku min mekteba mamosteyî min qezeş kir îja ez çûm li wê derê Diyarbekir min dest bi mekteba mamosteyî kir koçeriya min jî xelas bû min mekteba navîn bi koçerî xwendibû îja li wê derê min mekteba mamosteyî xwend 1969 min xelas kir û dest kar kir sala ewil ez çûm licê qezakê Diyarbekirê salek li wê derê mamosteyî kir paşê hatim gundekî Diyarbekirê merkezê Şevkendê dibêjin jêra piştî wê jî ez salek li Farqînê min ders da defterên analfabet paşê jî salek li Bismilê min kar kir li gund sala 1974 macera mina Kurdistanê xelas bû ez hatim Swêdê بله سپاس کەک ساڵح ez xwazim agahdariekê bidim te serpêhatiyên xwe bîranînên xwe bi navê doza min pirtûkek nûh derxistî vê havînê çap bû li çapxaneya Apekê li Stockholmê me pirtûk dirojberê bi dest xist ez çûm min ji bakek Elî Çiftçî ji çapxaneya Apekê anî min hemû xwand di bêhnekê de te pîroz dikim dest xweş bi rastî te hemû xebata xwe ya
لدياسبورا بسربيهاتي پرخوش زلال نویساندیه پرخوش کرونولوژیک همو جیانا خواه و بسربیهاتی خواه دجی دیروکا خباتا کردیاتی نویساندیه دوان 23 سالین لولات دیاربکر بنافچه نوی پاسور قرب پیران فرقین بسمل حزر و گلکین دن بخوندوانا دناسین زیرک دمه بگره جدین گند بگره حتی روشا سیاسیه و دمه لولات تده بکردی یک زلال دین زمان براستی دست خوش دستپکا پرتوکه جدی گوتیه که هوالا تشویق کرنه که از بیرانین خواه بنفسینم براستی پر باش کرنه که تشویق کرنه از لگلم که مروف او کسین که میناته دوزا کردستان را دبیجه دوزا من جی خباتا دوزا کردستان را دبیجه دوزا من که بیرانین خواه مروان تشویق بکه که بیرانین خواه بنفسینن و اف بیرانین به بشکش تاریخ کردستان جی پرتکن وهاج بو نسل ندو خواه براستی وارکی دهیلن پشتی که من پرتکاتا خواند دی مدید که همو یعنی حوجنا که تپرسا آماده بکن اما یکسر لسر پرتکاتا صحبت بکن جبر کت دیروکا خباتا خواه یا هفپار به همو کردین که تیده آلیکاری کرنه که به هفدور کارو خبات کرید تا پر بزلالی گوتی اما لسر و به هفدور صحبت بکن از خوازم به پرسه دسته بکن که صالح پر جوان جوالات درکت و پر جوان به کردیاتیه از خوازم به پرسهش تا بکم هشمندی و هستین کردیاتیه لباتا کنگی و چاوا دست بیکر نهارو خان باقی من انسان که ولاد پرور بو دایم لمالا من موزیکا کردی لید کرده و رادیو ایرانی بو بشکا کردی باقی من دنگی بلند دکر و وید دکر مگوداری دکر و جا تأثیرک مزن دکره و ساده اسپید کر ولاتی ما کردستان کرد و عرب دبران نظام چطور زن استرانه که صاحبو سر مربوط کس باش میشمندیه از باید که مجوی داری هات یعنی جمال باتی استکار میبیشم و پاش حادثه که دیاربکر چه بو گل معاجز کرد برمن دینی ویلیه که بود از جی خورد بون جا جامعه دینی خود ندیده بریم جی عاجز دیبو جارک میشم گو هر دینی هم بخوازه از چون دکانایی میگو والا که کلم دینی خود خوازه گو باشه از بدم از هنا در نکتمه دو کس بون مدید نا خدا خبر دین بجنیا و کد چه جاهل نظامش یا میگو جاهلتی و از جو در کتم ما تشتاجی اود که یعنی مرا اشیار بده كيك صالح تمنك بر جوان ده جي كردستان دركتيه و هاتي سويدي بشتكو هات سويدي لسويدي بيجيبو بيرجي تشي دي جواريان بو لسويدي تشي بالاتك شان و تد برتوكا خود بحثا كومليا خواندكارين كرد لأوروبا دكي که به پیشنگی نورالدین زازا در سال 1949 ده آوا بویه و تو بحثا لقی سویده دکی و هر وها 5 کمالین دن هبون او ببون یعنی او ببون اسپرخون بنگه تبحث دکی و تووین فدراسیون کردی کنگی و چاوا هات آویتن فدراسیون فکرک نو بو خباتك جوهرتي بو تدكاري بحث بكي كارو باري كوميتي تشبو رياكسيون دناف كردين سويدي ده چاوابو ها وقتی از آتم سویدی انگلیزی هم یعنی بچک هبو پر باش نباجی من انگلیزی خوانده بو پیش و بر بو جالی زمان دا زیده زحمتی هم چه نبو پاشیم از چون پرسیم زود دست بکار کرد لمیناک تگوت لور کاری کوملیاتی کبنه سویدی بری کوزورم کوملکیه بناوی کوملا خانده کارین کرد سویدی به انگلیزی دویش دگوتن کردیش ستودنت سوسایتی این یوروپ
أبو بلقى سويدي دقوت الجيران وجا وقت از هاتم ودمي كيك عمر لبيش بيات كير عمر شيخ موسى كيك عمر l'universite derste de asistan bu. Yani hem İngilizce baştanı bu, İngilistan'ı hatı bu, Swediyavici baş bu. Ve hem bunun endam o komela xwendekarên Kurd yani birastî ji bo me tiştekî gelek taybetiye. Çima em ji Kurdistana Bakur tên li Kurdistana Bakur kurbancî a rojane bû, a xaftina rojane bû. Lê em hatin ketin nav komelekê ku Kurdî li wê derê tê xeberdan. Îja Kurdî soran henin, feylî henin û ew ji me pêştetirin tabî. Kurdî soran bi zimanê xwe xwendine û pir rehet dipeyivin û peyvên ku siyasî ne û civakî ne û nizam sosyalin û yan jî aborî ne wana bi rehetî bikartînin. Lê ji bo me gelek tişt nû bû. Îja ji bo navê jî me piçek zehmetî dikişand. Lê di nav wexta me hebû du jî nas kir. Me gelek bêjeyên Kurdî jî em hîn bûn. Peywendiyê me baştir dimeşiya, xweştir dimeşiya. Lê hin zehmetî hebûn tabî. Ji bo me platformekî Kurdistana mezin bû QSS. Yani ji her aliyê Kurdistanê xort hatibûn, ciwan hatibûn, li wê derê bi hev re doza Kurdistanê dikirin. û wê demê jî li Kurdistana Başûr wextê ez hatin Kurd otonomî bi dest xistibûn. û Kurd li Swêdê tamamê Ewropayê wisa bû. Yani şoreşa Kurdistana Başûr Kurda anî bû cemhev. Wêje QSS jî ji bo şoreşa Kurdistana Başûr mücadele dida nasîn, civîna çê dikir, şev çê dikir, belavûka belav dikirin. Yani gelek hizmetên baş çêbûn. Lê hin kemasî jî hebûn. Ji ber ku edeta wan yani ew sistema ku kar dikirin ji bo me piçek gerîb bû. Ez bawer dikim piçek versiyona erebî têde hebû. Pir nokta nîzamî digotin, müdaxele dikirin, tiştên ku hatibû münaqeşe kirin, nokta nîzamî dixwastin vedgerandin dîsa serî. Yani hin evê me hebû, hin cidatiyê me hebû. Lê bi rastî jî ez qîmetekî gelek mezin didim komela xwendekarê Kurd ji bo Kurdperweriyekî gewre di nav me de çêkir. Belê. Dema behsa yekîtî û hevkariyê divê hemû Kurd bi kêfxweşî pêşwazî dikin. Lê dema tê realê tê gelek kes hincet û qulpikan dibînin û astengî derdikeve. Gelo dema federasyon hat danîn zehmetiyê bên çi bûn? Reaksiyona di nav Kurdan de çawa bû û ew salên pêşî dema federasyonê çawa derbas bû? Dikarî nekî behs bikî? Wallahi ew nerehet bû. Dikarim ê bibêjim. Komela xwendekarên Kurd hebû. Paşê Komela Kurdên Anadol Komela karkerên Kurd çêkirbûn. Heftê û şeş bû. Vekî din komela tune bûn. Wêje ez paşê bûm endamê komela karkerên Kurd. Lê paşê komelayên din çêbûn. Ew jî girêdayê şerê Kurda ku li Kurdistana Bakur hebû. Li wê derê piştî heftê û çara dengê Kurda pir bilind bû. Ji ber heta heftê û çara dengê Kurda dengê şoreşgera li Tirkiye û li Kurdistanê hatibû birîn. Setek danî pêşiyavê yani muxbîr pir bûn di nav civatê de. Wextê sê kes rû diniştin miheqeq digotin di nav me de yekî muxbîr heye. Faşîst pir pêşta çûbûn. Diyarbekirê mesela li xelkê didan. Mektebek hebû eğitimensî digotin mesela şoreşger Kurd xwe nikarbûn herin bi rehetî bixwînin. Lê piştî ku Ecevît hat ser hikm heftê û çara heftê û sê hat ser hikm heftê û çara jî efû derket piştî wî Kurd ji hepsê derketin rêxistinên nû çêbûn. Ew rêxistinên nû li derba jî ew çêkir komela çêkir. Yani kesên ku nêzîkî wan bûn di dîtinên wan da bûn îja wan jî li Ewropa komela çêkirin di Swêdê jî wisa dest pê kir. Komela heta em hatin avakirina federasyonê
1979 dest pê kir ew danûstandinên me heta wê demê ez bakin 5 komele çêbûbûn û komelekê li Göteborgê ew bi serê xwe bû lê komeleyên din komela xwendekarên Kurd jî ew jî li Alîkîlê ê komeleyên din hemû xistinekê ve girêdayî bin bi awakî. Hefteyê neh me dest pê kir Federasyona hemû milleta hebû milletên ku ijmara wan zêde ye li vir a Kurda tune bû. Têvîra min hevalek navê şoreş rojekê hat goya got Federasyona mirtiva jî heye berê me hevkarî dikir ger hev me dida distan û paşê federasyon me çêkir lê ji ber ku reqabeta siyasî hev bi nav me da îja hilbijartina serok da problem çêdibû maalesef me serokek nikaribû di nav xwe da hilbijarta îja ew bû sebeb ku me hevserokî dest pê bi hevserokî me meşand heştê yeka da îja ez bûm serok serokê yekî federasyonê ez im. Kek Salih Kurdên Swêdê dema em li gor Kurdên din yê diaspora qiyas dikin di warê zimanê Kurdî de herdem tên rojevê û gelek caran xebata Kurdên Swêdê ya di çand û zimana Kurdî de wek Ekola Kurdên Swêdê tê behskirin û bi erênî wek nimûne. Ev çawa pêk hat û em dizanin ku gelek kesan xebatên gelek mezin kirine û xebatê gelek girîn kirine em ê behsa jî bikin. Rola federasyonê divir di çawa bû? Niha ji federasyonê zêdetir komela xwendekarên Kurd ew bingehek bû. Wê derê Kurdî de hat xeberdan îja mecburî bû. Niha atmosferekî di nav kesên Kurd ku berê hatibûn bi Tirkî xeberdan pir eyb bû. Yani hiştek şermane bû. Îja di nav komela da çê dibûn, di nav komeleyên ku hebûn li Stockholmê Tirkî de hat xeberdan. Li wextê me federasyon çêkir me biryarek da me got gerek zimanê me resmî Kurdî be. Yani civîn divê mecbûr bi Kurdî şêve û hem jî rapor bi Kurdî bêgirtin. Gerçi rapor bi Swêdî jî tê girtin ji ber ku învan diraver ket xwastin ji wan re nişan lê tiştekî nav xwe hemû bi Kurdî bû. Bi Tirkî yani ew prensîp heta dawiye meşiya. Me bi zorê meşand mesela hinekê me baş nizanibûn lê ferq nedikir. Me bibêje çi qas zanî bibêje ferq nake. Sedî setê jî bu şahid mi destpêkê jî behs kir gelek Kurdên Tirkiya xev li Swêdê hînî Kurdî bûne. Ez min gelek bihîstiye. Lê we biryarek gelekî baş dayê ku hemû protokolê xwe û xebata xwe ya komelatiyê bi Kurdî bikin. Tiştekî gelekî xweş bingehek xweş weş bo kesên li dû xwe jî danî ku hîn jî berdewam e. Kek Salih em werin ser ya wexfa çanda Kurdî li Stockholmê di 1998 de te gotiye di pirtûka xwe de ku hatiye damezrandin û ez neşaş bim yek ji damezrêner û tu ne serokê wê jî bû ya jî çawa ava bû we arman çi bû û we çawa ava kir tu dikarin hala ez tiştekî din jê ya beryayî bibêjim ez wextê serok bûm min bi xwe yani înisiyatîv girt me beşa mamosteyî li mekteba mamosteyiya bala lêra Högskolan me li wê derê beşa Kurdî vekir. Dema serokê federasyonê bû ya dema serokê federasyonê bû. Îja ew beşa Kurdî li wê derê de bû û mamosteyê Kurdî li wê derê hatin perwerde kirin ku ew di mektebên Swêdê da ders didan zarokên Kurdî ders didan. Yani mamoste li wê derê hatin hazir kirin. Ew jî destê federasyonê çêbû wê çawa jî serok ez bûm ez bi xwe çûm üniversitet Högskola Embetet ew ciyê ku Türk dibêjin yüksek öğretim kurumu ew ciyê herî wê derê biryar tê girtin yani biryara esasî ji wê derê de dikeve ez çûm min camêrek bi navê Stafan li wê derê dît Stafan Lundberg gelek baş pêşwazî kir
ما خبر دا قیابو که آلیکاریا مبکه او هن تشتین خوشی جمعه گفت که از یونسکو دم کار بکر لوی داره یکی ترک جیابو دگوت لترکیه کرتنه من روزک جرا گو یا تلورتا چاله من دنیری دراوت کی لوی داره چاله کرتنه وجا جمعه پشتی گو ماموسته و هنن میگو ماموسته میگو که کراشوه یا چای که کراشوه سر زمان لپیش بو باشت خبتی و هر مراجعات کرد از چون مراجعات کرد و بش وکرنج بومه هم درباس یاری ببینه درباس تا بله اجبارتو ایجا وقف 1996 دا چه بود بله ایجا چه کرنا وقفشی اساس من اینسیاتیف کرد اوجی من ما اساس سریم دا انستیتیه که بود yani beri enstitüyeci esas mı duhast kitapxaneye kurdî merkezek dokümantasyonê hebe merivçêke û ew jî li ser stûnên wexfekî rûne armanc ew bû ê ku di serê min de bû ew bû hêja tabi devleta Swêdê belediye jî alîkariya Kurda dikirin lê min digo yani alîkariya ku ew dikin bestine Devê Kurdên Swêdê ku rew şawan baş e mesela bi ticaretê mijûl dibin ew jî sermayekî dayînin em wexfekî çêkin mesela avahiyekî bikirin û li wê derê merkezekî dokümantasyonê çêkin bir informasyon bide Swêdiya hem jî quncikek wê hebe ji bo xebata zarokan û tiştî wisa lê ew bi ser neket lê me ew kir me dest pê kir me wexfekî me çêkir yani ji bo çêkirina wexfê jî ji bo endametiya wexfê jî me 25,000 kron farz kir ku ew ê ku bibin hîmdar ê ku wexfê bikevin wek hîmdarê wexfê di wexfê de cî bigirin lazim e 25,000 kron bidin Êja destpêkê em 13 kes bûn me perekî 350,000 kron dabû hev lê hin teşxeleyên siyasî derketin ew hejmar kêm bû 8 kes bûn hîmdarê wexfa Kurdî li Swêdê îja 200,000 kron jî sermaye me da hev vêja me xwest li ser wê li ser wê bingehê enstitûyî çêkin lê teşxelekî mîna ku min got teşxeleyên siyasî ketin nav berê enstitûyekê din hat çêkirin falan em wek wexf man yani li çêkirina wexfê de jî yani însiyatif gir ez bû بله بس تذكري بحثا بروجيين وقفه بكا از برتوكان دزانم اكو 120,000 برتوك بون ياجي 120,000 برتوك بون لي برياوي ما هناكي هاي برياوي جي جما هناكي بحثا خباتين وقفه بكا يعني برياوي ما خندكار هانين Swêdê esas mîna ku min got lêra Högskolan ev mekteba mamosteya bala li wê derê beşekî Kurdî hebû êja min got madem li wê derê beşekî Kurdî heye niha programa wan perwerdeyî jî hazir heye gelo meriv bi wan re xeber de madem programa wan jî hazir e meriv bi wan re xeber de bêje em ji Kurdistanê em ê talebe bînin kesên ku dîsa xelaskirine li vir em wan perwerde bikin termînek yani takriben 4-5 meh û dîsa vegerin welatê xwe îja serê me biryarek kir min telefona ew ê kir lêra Högskolan ev mekteba bala mamosteya îja min bi rektorê ve girêdan rektor çawan pêre xeber de navê min nas kir got merheba Salih min got te çawan min nas kir ya got işte 10 sal berê min mektebekê min ders dabû te Êja neyse pir baş bû me piçek xeber da wallahi got niha ew beşa Kurdî ku tu behs dikî ew nemaye û programa ku me çêkiribû ew jî tune ye lê ez bim tê telefona ew bikî telefona Üniversiteya Uppsala'yê bikî lê derê hem Üniversiteya Uppsala'yê hem gelekî xwedî dengek baş e üniversiteyekî gelek kevne û xwedî prestîjekî mezin e bi wan re biaxivî dersê Kurdî tê dayîn dibe ku ji we re kursekî taybetî vekin
Veja min telefon kir, telefona upsala ki üniversite, nüvederi beşek hebu navi Afro-Asyatiska institusyone. Yani ki enstitüsyone ki navi Afro-Asya hebu, zamanı Afrika ve Asya'yı. Ya mesul İran'ı ji bu utas bu. Min jera gola tozek ma uhaye tını kariye ali kariye mebki. Ego verem haberdim. Ez rabum çum upsalayı. Yani kat min hevi netice ki derkeve. Ez çum emrunuşten geleki peşvazik baş kir mebçek sohbet kir paşa go kerem ke tışud fazi. Evci yeki be amr bu. میگویند حال مثلا تزانی یعنی زمانی ما قد خیال ولات ما تزانی روش ولات ما گله کی خرابه. ام دخوازم خواندکار بینن سویدی پرورده بکن و گرین الوی داری خدمت زمان بکن. لما مذاکر گو صالح گو تزانی لور مخبیر پرن. ترکشی لور گله کن. ویجا ام طلبه جی دگهارن ام طلبه دشیدن ترکی یعنی خواندکار جوی داری تسویدی. نه که اوسا از پیک بینم نظام ویراش اما گله که خراب به. میشه گوتنک سویدی میشه گم گو دونفور لراسه. یعنی ترکشی گره که لازمه هیم بده. سری خوار کرد چکی فکری وقت سری خوار کرد گو برای اوجی هیم بده. گو تمام هم قبول کن گوله یعنی بورس جی گره کن بدن. حق مامۆستەژی گەرەبوون بدن بۆ باشە ئەم هەموو مەسرەف دەگرن سەر خۆ بۆ باشترە بۆ مامۆستای را خەبەر بدن ji ber ئەگەر معاشی وان بڕێیا مەهرە ون بدنە مە و ئەم بدن مامۆستەیان ئەوێ gelekî buha li ser verûnê baştire xwe bi mamoste ra xeber din vê meselê çareser bikin ji bo me tamam e. Îja ew xeberekî pir baş bû û tabî navê ew ê jî got wek mamoste navê kek reşo û malmusanı ji got. Ve her du ji bo me pir baş e. Ji ber ku her du jî li vê derê xwendibûn beşa Îranî de îja min got ew bûn yani ku serê me de hek mamoste ew bûn. Vala em hatin îja me dest pê kir yani bi hêza xwe me li wê derê sê car sî talebe yani xwendekar ji Kurdistanê anî perwerde kir û şandilat. Yani hemû mesrafê wan li ser me bû îja dewlet jî hin prosedûra ew kirin, les kirin ji ber ku anîna wan rehet nebû. Mesela em bêjin ew mesela ew ê hebû anîna wan hin formîlîte di navbena kîjan salê de bû? Çuqa ew anonsa ku te behs kir ew not û heşta da hat belavkirin û xwendekar ewil sala 1990 hatin û sala 2000 hatin. Paşê me du sal navber da 2003 jî ja grûbek din hat. Ew paşê me da rawestandin ji ber ku ji me re giran bû li Tirkiye jî biçekî rewş baş bû me gom qursê bibin Tirkiye lê nebû. Yani pirsgirêk derketin nebû ew jî me wisa îşt xelas bû. Gelo haye we ji wan xwendekar e heye vegeriyan welat fêdawan gihîşt pêşveçûna ziman li Bakurê Kurdistanê dîploma xwe girtin ew dîploma wan li Kurdistanê bi kêrî xebatê hat ew unîversîte li Mêrdînê Artûklu vebû gelo kesekî ji wan li wir cî girtin ya yani haye we ji wan çê bû? Valla Artûklu bar nakim lê tuzanî perwerdeyî Tirkiye tune bû yani qurs meslekî bû qursê beredayî bû. Lê ku ji vir çûn ez hinekê wan zanim mesela yek ji wan li Kurdistan têve kar kir. Zanim yek ji wan kovar derxist. Kurs didan. Lê ez bawer nakim yani randimanekî 100% me jê git yani hemû nikaribûn ew bike. Lê Roza xan li vir tiştekî mihîm e yani ew kurs me pêkanî esas ne tenê ziman her wisa yani şermezar kirina siyaseta Tirkiye jî li Swêdê li Skandinavya bi xurtî belav. Yani me anonsekî dabû li wê derê me gotû 20 milyon Kurd dijîn û sedî sed randiman ez bawer nakim me jê girt û haya me jî sedî sed jê tune bû nizanim yani çi dikirin çi nedikirin. Serbest bûn û taqîbkirina wê jî yani me nekir rastî.
بس که صالح از دخوازم لسر و آنونس بسکن مش برکو پر تسیر لسر من کربو وقتی من او آنونس دیت وقتی از هاتم استکهلم گلک نافدارن اب آنونسا اكو 20 مليون كرد لتركيا جزمان خو بيبارن وقالك نافدارن سويديا اللي كاريا وكربو واب انونس روجنامه سويديا هري مزن در كتبو هناك بحث بك جبركو كرك يعني انونسك مزن بو بچاوي من anonsek yani دوزك باش كربو يعني dagesniyetür zani dagesniyetür rojname ki gelek mezun از باش دزانم Kevin bu İja rupeleki hamu da bu anonsame Resim jî An Eriksson kişandı bu. An Eriksson Kurdaki dostaki Kurdaya hanımeti gelek başa salin haftayı da Kürdistan'ı tamam geriye bu. Gelek resim kişandı bu. Resmi teşkeki çüm evi cemi resmeki teşkeki ji bavetkim ji seyirtiye. Ne acıban gel xubir evi da gençniyetleri seviyeki ezu Bilal zedetri merhabat kir. Bilal Görgü. Da gençniyetleri merhaber da Liberia'yı me resim ji hazır kiri bu. Me her tişt bici kiri bu. Le nav hena hazır nebun. Nav jî me hazır kir. Yani Bilal Juara nivîsand ew kesên ku dixwazin alîkarî bikin me afîşek ewa muwaqet Juara şand navê filan me gotin em kabul dikin em piştgirî dikin di nav wan da gelek insanên mühim hebûn. Mesela Sten Andersson hebû. Sten Andersson sekreterê Partî Sosyal Demokrat hebû. Yani dikaribû bibe serok wezîr jî. Gelek jî bilind hebû. Veja Gösta Ekman hebû Gösta Ekman artîstî herî mezinê Swêdiyê jinavî jî gelek veja di evê da ew ku piştgirî dabûn nawan da Arne Ruth jî hebû. Arne Ruth ew jî dagençniyetê de kar dikir şefê evê bû. Evê kultûrî bû lê di çapemeniyê de gelekî kesek navdar bû. Ya navê wî jî li wê derê hebû. Me navê wî jî me afîşek hazır kir. Ja em ketin bazariyê be wêra. Bi dagençniyetê golayî ku esas anonsekî ewha rûpelekî mezin da 200,000 kemtir name 200,000 ji wara çêkin ji ber karekî îdeal e. Li wê derê sê sernivîsê me hebûn. Me gotibî li Tirkiye 20 milyon Kurd dijî. Mafê wan ê xwandinê tune ye. Zimanê Kurdî û zimanê Tirkî qet eleqa xwe bi hev tune ye. Zimanê Kurdî zimanekî Yîndewrûpî ye. Veja me ji bona belavkirina wê jî me nîtî konto jî bi dest xist. Karin li ser wê jî biaxivin eger tu xwazî. اري والله از دخوازم tu behsa wê jî bikiş berku bi hev girêdayî ye Nîtî konto jî tu zanî ew ji bo pere civandinê اري alîkariya aborî nadin herkes. Ya îşê me carna pir baş li hev dat. Veja me got eger em nîtî konto vekin û di anonsê da wê jî belav bikin ew ê alîkarî ji me re ji derve bê. Tabii destxistina wê jî nerehet bû. Ez çûm ew Stifter Sens für Insamlungskontroll. Li wê derê îcaze didan. Valla şansê me hebû ez çîm camêr dît camêr bû wala em normal nadin. Ew ji bo felaket ji bo em bêjin yanî xaçesor û tiştî wisa yan jî em bêjin lêkolînên li ser kanser û tiştî wisa hebin pir tiştên mühîm û navnetewî mezin em nîtî konto ji bo navê didin. Lê em ê bidin ev. Em nîtî konto dan me ew jî tiştekî gelek mezin bû me wê jî belav kir. Tabii alîkarî hat. Wextê ew anons belav bû resmê keşkekî gelekî xweşik jî li wê derê bû. Zanê roza tiştekî din heye min wê demê mamosteyê dikir li mektebek min kar dikir komûnîstekî Tirkiye navî Behçet bû. Piştî ku anons hat belav bû zanî ji min re got çi? Ya got hemû Kurd belengazin di resmekî çima baştir nexistiye wê derê. Nasyonalîstî dikî. Rewşa Kurda ava ye. Yani rewşek wisa hebû lê ew resim jî gelek balkêş mîna te got keşkekî gundî belengaz mezin Swêdiya kir alîkariya me kirin lê qezayek çêbû wê navberê da wextê anons belav bû nîtî konto tam ve nebû. Ji bona wê jin hatibû li vegeriya bû malesef. Lê tesîra wê pir mezin çêbû ku paşê me ji bo projeyên din alîkarî ji Swêdiya girtin, alîkariyên mezin girtin.
بله تذكرنا كي بحثا نافندا كتاب چند زاروکان استرید لینگرین بک آل دیار بکری استنگی بله بریای تو زنی ما کتابا چاپ کرد سال 2003 حتی 2004 ما 120,000 کرون 120,000 لب کتاب کردی ما چاپ کرد زاروکان جوی داری دسته بکیم چکی بحثایی بکید جوی لینگرین پاشیویه بله اینجا او مثلا جبو پرتوک زاروکان د کمیته مدا امروز که رونشتن کمیته کارگر وقفه دا هارون الیاچق او د کمیته کارگر دا بو ج خربوته و امجی کارمه محاسبه چید کرد و بیلال گورگی او هر دو بچنا کردستانه مگو باشه هر کردستانی لی پچکی بپرسن گلو لوی داری احتیاجی خلقی به چه هیه مرف پروژه چه که پروژه چه آده بله بیلال و هارون هر یکی بجی کی باده چون یعنی نه چون aynı همانجی لی وقت دا گریان هاتن گوتن والله این ملت گازنات که بجه زاروک ین معاسی ملت بین جمرا acil kitabın zaruka lazımı. بله Vece bu naveci em ket nava tevgeri 2001 mename ek nivîsancı Annalind vezîra dervayê bû. بله û ban mekirin em çûn wezareta dervayê li wê derê Martin Ram berpirsiyar bû beşa Ewropayê. Pêşwaziyekî baş kir me gelek informasyon jî dawan gotin her müracaata sîdayê bikin em ê alîkariya we. بله Em çûn sîdaya zû Bilal çencara çûn raşbîn bûn berê. Gotin vallahi me piçekî lê kolaya lê Türkiye ne hazire. Türkiye ne giştiye. Yine 5 salê din lazım e ku Türkiye karibe gaveke wiha bavêje yani rê bide ku pirtûkên Kurdî ê zarokan li wê derê çap be. Lê wextekî dirêj derbas nebû ban mekirin. Ban mekirin gotin kawerin em dîsa xeber din em çûn ya gotin hûn dîsa jî li ser soza xwe ne hûn dikarin kitêbên zaroka çêkin amade dikin me guherî. Gotin tamam. O paşê konsolos Swêdê li İstanbulê telefonê min kir hat Swêdê me li ser gel palaza hevdît demek biryara xwe dabûn ku alîkariya me bikin me ji bo projeyê jî milyonekî nîv me xwastibû bi destê xwe kirin 3 milyon alîkariya me dan û me wa kitêbana li Tirkiye li İstanbulê çap kir û li tamamê Kurdistanê belav kir. Tabii gelekî êrişê me kirin ez ya jî bibêjim veku Bilal vek serokê proje bi nefelê ra hevpeyvînek çêkiribû nefer jî piçek tûş kiribû gotibû Swêdî niha kelemek di çavê faşîstên Tirka de faşîst har bûbûn yani rojnamayê wan televizyonê wan dijî me gelekî propaganda dikirin yani em jî gelek tirsen me gavê bi ser nekeve lê davî çêbû ê çavê jî AK Partî hatibû ser hukm piçekî nervtir bû ew proje projeyekî gelek mezin bû. بله ناوندا کتاب چند زاروکان استرید لینگرین خوازم تهنکی بحثاوی جی بکه بکردی بله دمام هنکی هندک ما ککسانه استرید لینگرین جی مناوی استرید لینگرین دانی جبرکو yani خوازم تویا بیجی جبرکو جمر پر بالکش بو yani esas serimi de bu Nûbihara zarokana Ahmed Xanî. Yani ez gene fikri bu asli yani Türk renadın ama. Baştır nave asli bilgenliği biken ev biken yani rebiden em kari xud meşinin. Jbona vejim evendi be ev salt krokanadan ya vakfek hebu ev bir yardıdan nave asli bilgen nadın kesek. Raves yani. Telefon kir xeber da û neviya ew ê derket Astrid Lindgren derket got bavê min re xeber da bi wan re xeber da û gotin tamam me nivîsan nav dan me navê Astrid Lindgren merkezekî esas navê wî me got em ew bikin ekî kitêbxaneyekî zarokan vekin ji ber ku me kitêba çap kirib me got cîkî evet kitêbxaneyek zarokan merkezekî zarokan.
أنا ها شواية خازمي برسي بكم أنا ها روشة ومركزي شواية يعني هي نهاية 3 سال دیجله کنته بو جیکی مدرن باش بو باش 3 سال دن مبرنا و سوره 6 سال ما آلیکاری جو وقفا اولوف پالما گرت به آلیکاری آوان مشیا براستی جو پاشه دجواری چه بون او وقت بری نامشه يعني کارم بیش كيك صالح او بروجيك ويا انورستا ديجلا هبو تقرب كرتي بحث بكش بركو دمامه بنج دخمايه 2004 بو دیاربکر سور بلد سور فستیوالا کی اوچه یعنی کنفرانسا کی ادبیات چیکر بو کارینا جهانی دوچنت بلو سالا üniversitet اوجی داری بو و بهروز سجاجی جیوجی کردکی دکترانت بو و هاشم احمد زاده جی چوبون داری مگو از هرم او بکم از جبو به حواله خبر دارم مگم بشکی کردی لدیجلا üniversitesi وکن ایجا مربک من هبول üniversite کارت کرد دیجلا میجا گو 4-5 پروفسور جمله حاضر بکه از ور موارباخ من پاش از جهان جبی و ماریا پاردون ناوی چی بو کارینا جهانی جی از بینم پچکی بفیرن کا ام دکارن داری بشکی کردی وکن ایجا 2004 بو از جبر چوم دیاربکری acil çum Diyarbakır'a acele Karina Lüye deri ya hina ne çüye az öyle bilmem civine ki mazın çekim İcamarın mürako 5 profesör hazırın çum direkt Diyarbakır'a İca min Karina dit Karina Lüye deri me emrunuştum çeki me haberda Karina despeke çeki be heyecan bu neyse yani me çek haberler ya profesörün Kürt gotin ku naha be şekilde bir vekirin ne mümkün جبر یار دست یکی ده لبر سناتویا üniversiteye هست مرد دکاره مثلا پیش نیاز بکه بیشه که هم دخوازن بشکی کردی وکن سناتو تمام حقی مرد هر هیه که مرد پیش نیاز بکه لی تو کسی که ببینی لوی داری دوزا بشکی کردی بکه تونه لازمه اونجی که دن دست بکن لی گوتن باشتره اون هر üniversite واره خبر بدن رکتر ببینه بلا پیوندی یک نابرا اپسالا و دیجله ده چیه به گابلدن پیرا ورن ویجه امچون دیجله üniversitesi وکی garnizon bu içer yani her tişleme kontrol kelim emçun ve deri rüştün neyse yani merhale ki direjeli tişti ku meçye kiri bu deri tişti ku min hazır kiri bu gelek tesiri ser Karina Cani Devran name kedilip sine sefira Suede Ankara. İşte ben tamit kedilip sal gele ki xabata ki mazın kelmeleri deri hebu dit falan gele hun nikar ali kariyana kenen beşeki Kurdi lüye deri lekin. Anla desmunci direkt dışine der ve vezaret der ve Suede Bilal rojeki telefon ki goya bu Madlen Sida telefonumu kiriye گوتیه سیدا حاضره به هر آوای آلیکاریا و بکه بشکی کردی دیجله وکن همان ها دو سالا بگیرن و هر لوی داری بشکی کردی وکن tabi مش بیلال رو گم بیلال والا نه راحت اجبر کنه اویرا خبردار پروفسورم وی داری yani یه هن پرسیدر تو خازه gerek مرف خباته که دیجی چه که نه راستراس هم هر لوی داری هم پرس کنفرانس و تشریف چکن اوی بسر نکرده لمخابن زیده درباس ne bu şar disa dest bekir. Şar hatı bu ravastandın. İşte İmralı'ya götür haber disa hatiye şandın ve deri disa şar dest bekir. Ev proje jima. Yani Suedi duhastın bu masrafa beşeki bidin geleki baş bu. Yani Türk başı dest bekirin kirin. Bu tuzani vakti ev dikin de haram idin. Yani eğer desteğinden da be duhazın ve khubikin. Maalesef bir serneket. Yani proje ki tırmazın bu ya. بلکه وی پروژه دی نفشه نو دما جوانین می نو دست باویجن پروژه کوری من اشتبه پرسیانا لسر دیاسپورا و بخوا گلک خبات کریه هناك سرکتن هناك وهامان و کتا بحث کر تبینیه تجبو نفشه نو چیه جبو جوانین کردان جوانین کردستانیان لدیاسپورا دکارن چاوا اکتیو بن آلیکاریا ناسنامه خواه و آلیکاریا کردستانی بکن بکرتی که اکساله جبر کدامام روزا خان هم جوان هم جن
از تنت anekdota ki bibêjim em 5 komela bûn berek federasyonu çêkin em çûbûn cew wezîr em 4-5 zilam bûn wextê em ketin hundir wezîr direkt ji min re got jinê tinin mesajek xweş jin lazim e di nav xebatê de be îja ciwan jî me di wexfê de salên dawiyê me ciwan anîn niha tiştekî bakêş e divê ez ji we re bêjim me xwast em zimanê Kurdî bikin zimanê axaftinê di evê de di komîta kariyê de lê ciwanên me xwe nedan de digotin eger hûn bi Kurdî çêkin em nayên tiştek heye divê ez dixwazim vê bibêjim niha ciwanê me li Ewropayê gelek hemû İngilîzî zan êku mekteb xwandine bi İngilîzî dinivîsînin esas çalakiyê dane belki em hin tişta nabînin ziman ser wan farz dikin lê ew bi awakî din dimeşin zanî biraz ziman divê em zêde dernexin pêş ew ciwanan bi awakî divê xwe organîze bikin yani em konfederasyonek tiştekî di nav xwe de ava bikin ku ew dikin birawsa bimeşin بله یک صالح دم پرسو در باس بو اسپاسیات دکم گلکی سپاس ام جدما برنامه پشتی خواه آنها دخون اره مالتا و امهین لسر به مجاره گلکی بپیون مالتا و دستخوش سپاس جبو بشداریت یا برنامه ما ام دوی بداوی بکن زانم تو کار بروژه بحث بکه کارو خباتا که هاتی کرن گلکی سپاس دستخوش مالاوا به ساوی هوالا جوابه گلکی سپاس گلکی سپاس تماشاوانین چارپل مدیا ام هاتن داویا برنامه خواه حتی جاره کدن بمینن ده خیر و خوشیه ده سپاسیا حوالی تکنیکی دکم مالاوا هوا هم حفتیا به دیسا ساعت 8 هفدو دبینن بمینید خوشیه ده شب باش